Feseyerallahu amelekum Xwedê Teala Azze ve Cel dibêje di Qur'ana Kerîm de dibêje emel ji xwe re bikin. Xwedê Teala her wiha emelê we dibîne. Xwedê Teala dibêje cihekî dî de dibêje Femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yereh ve men ye'mel mithqale zerretin şerran yereh. Misqale zer zer bijê ulema dibêjin qewlekî ulema tefsîrê bijê zer mîrokî qarincê piçûk e. Jî emel bikin, eger bi qasî qarincê piçûk jî bin Xwedî Teala Ezze we Cel wê wê emelê we li roja qiyametê Xwedî Teala bêne pêşiya we û ji we re mezin bike û qebûl bike. Û xirabî jî eynen Xwedî Teala bêne pêşiya we roja qiyametê û nîşanî we bide. Însanê mu'min di vê dunya han gereke nebêje ev emelê hanakê wela biçûk e ez nakim. Wela xwezî min jî camiyek ava kiribana. Wela xwezî min jî min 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 tiştekî mezin kiribana. Timam gelî bira baxliyê îxlasa însan e. Mimkin e însan bi sedeqeke biçûk herê cinetê. Mimkin e însan bi bi kelîmetek xweş herê cinetê. Mimkin e însan bi tiştekî baş di heqê xwe îbada heqê însana bike, di heqê Xwedî Teala bike herê cennetê. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam la tuhaqqiranna minel ma'rufi şey'a. Emelê xêrê bêje biçûk nebîne. Çi bê? Welew dirhemek bê. Te sedeqek da nebêje wela deh deh qaxet in, pênc qaxet in, çi qîmetê wê heye? Na. Qîmet ne di pera de ye. Qîmet ji neyta dilê tê, tu ji bî kî dê, tu ji bî Xwedê Teala dê, ew tenê besî te ye. Mimkin e aleykum selam. Mimkin e tu bi hezarê milyona bidê û ne ji Xwedê re bî çi feydayî feyda wî nakê nîne. Ji vê wekî pêxember bêje aleyhi selatû weselam gotiye emelê baş biçûk bir çavê xwe nebîne. Bêje maşalê tu di wecê birayê xwe de tu tebessum bikê. Tu dilî wî nakê nehêlê. Heta nî aleyhi salatu weselam di hedîseke mubarek de dibêje însanekî wî herê cennetê bi sebebê ku dirêkê ve çûyiya darek di orta rê de ya. Ku ew dara hanakê şaxê darê ketine rê de însan nikarin derbas bin, însan nikarin bimeşin. Vî însanî han ku Xwedê Alem eziyetê ji vê daraha dibînê û çû ew daraha nake aleykum selam ew daraha şaxê wê jê kir ji wî xatirê çavê kesîr nerê. Di İslamê de şerîeta Xwedê Teala tiştek îhmal nekiriye. Tiştê girêdayî bi însana ve, bi heywana ve, bi toplumsalê ve, bi rê ve, paqijiyê ve, bi taharetê ve, bi eqîdê ve, bi hewiriyê ve. Îslam li ser timam aliyê jiyana însan Îslam ser disekinê. Yanî rêk e. Ev riya hinakê elem nikarê bimeşê, erebe nikare herin. Te kevrek da alî, te qomek da alî. Ya meselen çiqûreka te çû tije kir. Xwedê Teala Ezze ve Cel wê emelê te wê ji te qebûl kê. Belkî emanê te de ji bo Xwedê Teala bê. Bi civî însan hanakê vî mirovê ku pêxember qalayê dikê aleyhi selatû weselam gola ev dara hanakê alemê eziyetê dê alemê çû ev daraha şaxê wê qusan ji bo kes eziyetê jê nebîne. Belê hincî însan jî hene yanî nizanin qenciyê bikin. Ew bi qî qencî salkî sankî qencî para tenê de ye. Qencî kelîmeta xweş qencî ye, peyva xweş qencî ye. Cîrantiya qenc qencî ye. Yanî qencî mefhûmê nakê îslamê nerîna îslamê de pir mezin e. Belê heta aleyhi salatu weselam dibêje pîrekekê pîrekekê wê her cinetê bi avdana kûçikî. Pîrekeke bi haşa fuhûş dikir haşa pîrek fuhûş dikir. Ehlê gund ew berdanê û qewirandin û lê xistin pîreka tewbe kir. Tewbe kir û çolê ma nihêrt ku heşa heywanekî wê ji wê vetê ku çike tî bûye û vê pîrekê çû av berda sola xwe anî da kûçik. Heta kûçik ji mirinê xilas kir. Wê Xwedî Teala Ezze we Cel pîreke efû kir. Xwedî Teala Ezze we Cel Rehman û Rehîm e. Însan ku rehmê nekê Xwedî Teala wê rehma xwe nadîde. Însan gerek ji sîfatê Xwedê Teala bistîne wek rehmê, wek şefqetê, wek merhemetê, wek ilm, Wek îrşadê, aleykum selam, wek mirov rehber bê. Însan gereka feydekar bê di camiya xwe de, di wezîfa xwe de, di memûrtiya xwe de, di cîrantiya xwe de, di mala xwe de. Însan gereka rêzan bê, însan gerek rehber bê. Tiştekî qencî bê qîmet neka, çi bikê bike. Aleykum selam. Heta cim Îmamê Muslim ku Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, aleykum selam, bijî îman 75 hinek parçe ye. Ha. Yanî 75 şaxê îmanê hene, 75 parçe îmanê hene. En mertebeta bilind ji îmanê kelîmeta la îlahe îllallah, kelîmeta tewhîdê ye. Şehadeta la îlahe îllallah ev nakê serê îmanê ye. Îman bê wê qebûl nabe. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam bêj merteba 75 en ya kêm en ya düşük en ya yan yan binî de Pêxember gotiye îmatatul eza anî terîq. Te dirêkê meşî kolankê meşî te wêriyê te lingê xwe li tiştekî bixê bo engel ji bo ereba, ji bo însana, ji bo heywana. Mana îmata yanî avêt da alî. Tiştekî pîs bû, tiştekî eziyet da alemê. Ev jî ji îmanê ye. Ji îmanê ye mirov paqij bê. Ji îmanê ye mirov def'a belayê ji alemê kê. Ji îmanê ye mirov xêra xeyrê xwe bixwazê. Ji îmanê ye mirov rê bidê hevalê xwe. Ji îmanê ye. Cara te kevê cîkî de rê riya te ye. Ev rê riya te ye. Û erebe qarşê te tê. Ew erebe jî ne riya wî ye. Terz yol ketî de. A û nikarê vegerê. Nikar piştayî girtiye, xelas ma asê di wir de. Û tu bêjî na illa kî riya min ez ê vegere, tê vegerê. Di vir de çi ye? Me'rûf heye. Tiştek hene me'rûf. Yanî qenciya qenciya bê de her kes kare bikê. Lê qenciya di vir de kes nikare bikê. Divê tu pê li xurûra xwe bikê, tu bêjî ketê cîkî teng de û yanliş bûye û kelgerm bûye. Bi Xwedê hem ez ji wî xatirê Xwedê Teala Ezze we Cel rê dimê de. Ez ê xwe dime ser qaldirmê, xwe dime cîkî, welleh ne riya te ye jî, lê hema muamele bi Xwedê Teala rê Ezze we Cel. Ew nake îman e. Ew îman ew nake. Tu herê ku derê tu însanê muamelesiz bînê. Ema însan gereka bi îmana xwe bikê. Kelîmeta xwe jî îman e. Tu rê bidê însan e îman e. Tu camiyê Xwedê Teala di camiyê de Ezze we Cel gotiye, Îzâ qîle lekum tefessehû fil mecalisî fefsehû lekum. Di civatê de cî bidin hevdu, cî bidin hevdu. Xwedê Teala gotiye ez cennetê de cî bidime we. Îmamê Buxarî got Pêxember aleyhi salatu weselam got ya nîsa el muslimat got ya gelê pîrekê muslimana a la la tehqiranne caretun careteha gotî bile pîrek cîran cîrana xwe heqaret neke welew fîrsana şatîn bêjî eger Sima hediyekê bide cîrana xwe bila weke neynûka pez bê, wek sima pez bê, bila bêqîmet jî bê, bila çi qîmet bêqîmet bê. Elmuhim hediye hediye ye. Hediye ne di madda xwe de ye, hediye di mana xwe de ye. Pêxember aleyhisselatu weselam di vir de me tenbîh dike, me şiyar dike ino cîran ji cîrana carna dilmanî çêdibê, carna dilê wan ji ve dimînê. Vê cihadiya rêka ku însan riya dilê hevdu bîne, însan suhba însan hevalê xwe velewere, însan xweşî têxe dilê hevalê xwe de, taybetî di navbeyna cîrana de. Gotiye gelê pêreka xêra bikin û bilê xêrê xwe jî bêqîmet nekin. Maşalê bi qasî sima pezekê bê. Belê. Yanî di vir de la tehqîrenne hedîye, hediyeta xwe bêqîmet nekin. Aleyhi selatu weselam di zemanê wî de pîrekek hebû, pîreke reş bû. Zincî bû, pîreka reş çi dikir? Gora vayê çi bû? Gora vayê şer dikir? Na wallah. Sedeqet da? Na wallah. Çi dikir pîreke han? Mêjker bû, şev û roj, rojî bû? Na wallah. Mêjiya xwe dikir wek ey însan mêjiya xwe dikir. Yalnız vê pîreke hanakê bermalka wê hebû, xizmeta camiyê dikir. Wê rajê wê bermalkê piştî ku milet çûne malê xwe, vê pîrekê diraştin bermalka xwe û ew camiya Pêxember aleyhi selatü weselam hindik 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 paqij dikir. Resûlê Xwedê Teala aleyhi selatü weselam pêjina vê pîrekê nekir, got ev pîrek got ka ew pîreka got. Li camiyê miqate bû kanî got sehabiya weke însankî wilo yanî ev qîmet nedahnê. Yanî wisankî pêxember aleyhi selatu weselam pirsa wê nake. Ya însanke însaneke ne meşhûr e û ne bi nav û deng e û ya Resûlallah pîrek mir. Yanî ew nizane mesela ji hal û mistira. Pêxember got aleyhi selatu weselam got hella azentumunî got ji ber çi we heyam jê neanî? Biner. Ev pîrek bû sebeb çi ku Pêxember aleyhi selatû weselam qedr û qîmetê xwe herî mala pîrekê û çiwa li ser pîrekê di mezela wê de ser pîrekê mêj kiriye û got ku ev mezelêha te'rîn e, duayê min û îstixfara min û li mêja min ji xwediyê mezelê re rehme û ronahî ye. Pêxember aleyhi selatû weselam biner vê pîreke han sebebê ku xizmeta mala Xwedê Teala dikir Xizmeta camiyê dikir. Xizmeta camiyê tiştekî wilo qolayî ye. Yanî her kes wilo nabe, wilo mezin nabîne. Halbukî do jî got Hezretê Elî ser fedla camiyê em axivîn, bêjê qelenê horiya paqijkirina camiya. Qelenê horiya paqijkirina camiya ye. Vê pîreka hanakê xizmeta camiyê dikir. Pêxember aleyhi selatu weselam ev xêra hanakê pir mezin dît. Meqamekî pir mezin dît. Me got, şevê dî jî avakirina camiya ne bi mal tenê ye, bi mêjê ye. Mirov cemaetê hazir bê, mirov lê miqate bê. Yanî gelek însan meselen meelesef ew her ne dismêja xwe bigirin. Yanî tiştekî wilo besît e ha. Yanî tu dismêja xwe girt tu rabûyî. Rajim sî nikav şûna xwe de. Firçe li wê şûn, firçe şûna xwe bide. Ew dibêjin çi? Ew dibêjê xizmetçiyê me hene paqij kin. Ev na kêmanî ye. Ev delîlê ew qutê taharet tune, paqijî tune, delîlê îman jî kêm e. Paqijî ji îmanê ye, taharet ji îmanê ye. Xwedî Teala Ezze we Cel ji paqijiyê hez dike, ji taharetê hez dike Rebbil Alemîn. Tiştekî bê qîmet e mirov derkeve ji tuwaletê û şûna xwe avê lêke. Mirov dismêj girt musluxa xwe dora musluxa xwe paqij ke. Mirov hinek însan jî dirabin belgema xwe tavêjin. Pêxember aleyhi selatu weselam yanî yek hatê camiyê camiyê de mîz kiriye. Mîz kiriye pêxember sehabî giştî lê xistin. Pêxember got çêker. Got herin wê xwe lew têne jê û xwe eziyetê gihênê xwe. Piştî ku xilas kir pêxember got filan kes ev der çi ye? Got ya Resulullah ez nizanim. Got ev camî ye çê nabit li camiyê mîskê. Rabû çû got her axê pê axê pê dikin avê pê dikin paqij kin. Heta hedîsek heye bêje ji îmanê mirov belxemê ji camiyê bavêje. Ji cihê avê. Wê av belxema xwe avêjin jê tuwaletê. Ê pey te re ne xizmetçî ye. Ew jî însanekî wek te ye. Wek ji te çêtir bê. Çima tu firçê lê naxê paqij nakê? Bine alem fehm dikin û camî cihê cihê îbadetê tenê na, camî cihê şêwrê ye, cihê sulhê ye, cihê evîniyê ye, cihê şiştina miriya ye, cihê ser miriya bişon, ser miriya bixwînin, cihê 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 di zemanê pêxember de cihê şêwredariya herb û sewaşê bû. Însan gereke emelê qenciyê bêqîmet nebînê. Nebêjê wella ez belg ma belgem çi ye? Ma pêxember negot aleyhi selat weselam yekî dismêj girt bi enyayî deqeke hala û av negihayê de. Got go evê go nigê wan av negiha cihê wa cehenneme ye. Weylun lil eqabi minen nar. Eqab peniyê wan e. Yê go peniya wa ziha mene cihê wa cehenneme ye. Nir xirabîke besît e ha. Ka rajê ti jî raje pejika û kom ke û kom ke û kom ke awere çêke û bavê ji tenûrê ka eger girî nagirî de. Zaten bi tûnê ezab ne ji gunhê mezin e ji gunhê piçîk e. Gunhê ku xwedî lê dernakeve bijê derew piçîk e û dizî piçûk e û nezra heram piçîk e û kom dike û kom dike heta bê ha gurz. Ku dibê gurz vêce agir dikevî de agir dişewitînî. Belê. Fela tuheqiranne minel me'rûfi şey'a. Emelê bi xêr û bereket biçûk bê mezin bê bike. Biçûk bê mezin bê bike. Îmam Muslim rehma Xwedê lê bê got Pêxember aleyhi selatü weselam gotiye telaqetil melaîket ruhu imra'in muslim. Ev hedîs guhdar bike çi dibêje. Bêje melaîket pêşwaziya rihê însanekî kirin. Wextê însan dibin rih şêba Xwedê Teala. Ka Xwedê Teala binivîse ji ehlê cennet ehlê cehenemê. Ka ezab ser nivîsê nanivîsênê. Meleket têne pêşiya wî ji rih re dibêjin. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam meleket teleqayê dikin. Yanî bi xêrhatina wî dikin. Dibêjin ma emilte min el xeyr. Bêjin ka te çi xêr kiriya? Yanî. Çimku em dibînin kefenê te spî ye. Melaîketê rehmê bi te re ne û bêhna xweş te tê û bi navê xweş gazî te dikin. Ka te çi kiriye? Dibêje çi? Wellahî te emelê baş min nekiriye yanî emelê kêl û mezin min nekiriye. Got ka bêne bîra xwe. Melaîket dibêje bêne bîra xwe. Te çi emel kir heta ku tu bi vî şeklê hanakê melaîket û bi te re dimeşin û te anîne û ruhê te di nav kefen de. Ka te çi kir tu kurê kê yî? Bêjî wellahî tu başiyê min tune lê başiyeke min heye. Eger Xwedê qebûl kî got çi ye? Guhdar ke çi dibêjî. Kuntu udayinu nas. Got min deynê xwe bi da alemê. Min pere dane alemê deynê xwe. Yanî însanekî mihtac got ka ji bî Xwedê 5000 bide min heta serê min hê ez ê bi te didim. Yekî got ka ez ê ka dikanê vî malî bide min heta du meha ez ê pereyê bi te didim. Heta ez meaşê xwe bistênim. Wî jî werê dikir ku min bi deynê xwe mal da alemê. Feamuru fityanî ku bo wextê danaheva par pera. Alemê perê me netanî. Î mirovê çi dikir ku min digota zarokê xwe, xulamê xwe, xizmetkarê xwe min digot here perên bênin ê ku pere pê re tune bin jê nestênin efû kin. Subhanallah. Feanzuru fean yunziru al-mu'sira însanê ku pê re hebin niha nikarê bidê heta bi distî fera bê gotiye beyna xwe lê fera ke jê nestênin însanê ku pê re tune bin gotiye wî efû kin. Ma ew jî navê wecê Xwedê re. Vî însanê çi kir? Vî li mêj kir. Vî rojî girt. Wî li hec kir. Wî çi kir bi însaniya? Wî însanî hanakê însanek ji tengayiyê xilas kir. Pêxember bêjê men nezzara mu'sira însanê ku wekî deyndar bê dawa deynê xwe lê neke û destî teng e û halî nexweş e roja qiyametê Xwedî Teala Ezze we Cel wî nake ji tengahîkê ji tengahikê re mehşerê xilas dike. Roja alem bijê nefsî nefsî. Roja alim xêrekê li bavê xwe digerê, xêrekê li pîreka xwe digerê, xêrekê zarokê xwe dixwazê, wê saetê Xwedê Teala Ezze we Cel derîkê ferij ji te re veke bi sebebê ku te bêhna xwe li alemê ferah kir, te got bixim nakim, birê hevdûna vê mihne de miha dinê. Walla ez zanim hebane tê bidê, herem ew jî efû kir ji wecihê Xwedê Teala bi sedeqa zarokên bê def'a def'ul bela'î wel qeda. Emelê xêrê ye. Aleyhi salatu vesselam wextê ku mizgîniya cennetê da mirovkî Abdullahê Abdullahê kurê Amru kurê As ku ez çûm mala wî hedîs meşhûr e go go ka însan xêr e sê roja mizgîniya cennetê danê da go sê şeva cem mam go mêjayî wekî ya min rojiya wekî ya min zikrê wî bi jiyam kêmtir bû kum go bava ev însan çima bû ehlê cennetê Ji ber çi mesela me ser emelê qenc, emelê xêrê, emelê başiyê, emelê pakiyê bêqîmet nebîne. Bile biçûk jî bê, ne mezin bê. Li gorî qeweta xwe bike. Gorî qeweta xwe. Belê. Rabû got, got bira bi Xwedê ez ji bavê xwe nexeydî me, yalnız ev sê şeva mizgîniya cinetê ji te re Resûlê Xweda Teala dibêje, Min got ka ez ê her mala vî mirovî ka çi kiriya, Xwedê wekîla got mêja min ev a û zêdebûn ev a, zêdeyê vê nake tune ye. Ê got Xwedê ka düşünce bike bifikire başqe ji xêrî vê heye got wela ev a. Piştî got Ebdullahê kurê Emr ibnul As çû got bira ka vegere got bizî vire got xêr e got Xwedê wekîla tiştekî tenê maye. Got çi ye? Got wellahî bira tu xêrê min ez bikim. Got hema ez bijim kî xebera ji min re bike min efû kir. Min heqê xwe li însana helal e. Her kes nikare vê bike. Her kes nikare vê bike wellahî. Yanî dilê wî çawa dilê wî wek mast e. Wek haveyne, wek şîr e, wek dew e. Ha dilî aleykum selam. Dilî paqij ji însan re. Dilî paqij e. Aleyhi salatu vesselam bêjî hedîsekê de eye'cezu ehedukum en yekune ke ebî damdam. Bêjî ma bû gelekî bo zor e. Gelekî bo zor e bine weke Ebu Zamzam. Got ya Resul Ebu Zamzam kî ye? Got mirovek e. Got ya Rabbî malê min tune ez bidim. Got ha min li alemê helal e. Ê got te'dîl min kê li min helal e, xebera ji min re bidê helal e. Ê got çi bikê min li we helal e. Got ev jî sedeqa wicûda min e. Tu dibêjî Subhanallah ne hindik e. Tu dibêjî Hemdulillah ne hindik e. Subhanallah pêxember got temle'ul mîzan. Subhanallah elhamdulillah temle'ul mîzan nabeyna erş nabeyna ferş tu jê dikî. Tu derketî cîkî tu du derketî însanekî barî girana torbek pêrê a tu arê tu roj torbî nakê. Tu rajî torbî nake zanî mana wî çi ye? Tu dirajî barî wî roja qiyametê kî rajî barê te? Xwedê Teala rajî barê te Ezze we Cel. Roja qiyametê xwehdan digihê vir. Xwehdan digihê hineka vir li gorî gunhê wan. Hin jî di ber erşê Xwedê Teala siya erş de ne, ne xwehdanê dibînin, ne kelê dibînin, ne ezê dibînin. Bi sebeb ev însan ji însanan re baş bûn. Xeyrukum xeyrukum li ehlihi. Hadîseke Pêxember gotî enfe'un nas enfe'uhum enfe'un xeyrun nas enfe'uhum linnas. Ê bêtir ji Xwedê Teala baş bê ku ji alemê re baş bê. Tu derketî cîkê însanekî xitiyar e solayî dêne berê edeba. Solayî dêne berê edeba xêre ji te re. Însanekî xitiyar e ber barî rabe barî nakê têxe ereba wî de. Însanekî mihtacî te bû, bê bi xêra xwe bigihîne filan derê riya min dûr e, bê wellahî ez te bigihînim ji bo cihê Xwedê Teala re. Ev timam dawî de pêxember dibêje ser vê gotinê Sanai'ul ma'rûf teqî mîtete sû. Kirina başiyê ji alemê re hefza te ji mirina pîs bikin. Mirina qeza, Mirina ketinê, mirina şewatê, mirina avê, mirina elektrîkê, mirinê pîs çi ye got alem ya Rabbî hafza me jê bike, got tê xêrê bike ji wecihê Xwedê Teala re, Xwedê Teala te ji wê mirina hana muhafaza ke û sikiratê mirinê li ser te sivik bike. Allahumma Rabbena ya Erhamer Rahimîn, Xwedayê me Erhamer Rahimîn. Me bixe ji wan însana tu emelê baş bêqîmet nabînin. Ya Rabbî emelê me yê xêrê pir bû. Ji biçûka ji mezin e ya Rabbel Alemîn. Me bixe enextara deriyê xêrê, tu me nexe enextara deriyê guneha û vekirina deriyê guneha. Me bixe kilît ji deriyê guneha û xirabiyê re ya Rabbel Alemîn. Tu me efû kê vê saeta mubarek. Meha Remezanê ji me qebûl bike, tu istara xwe li me ke. Ya Rabbî kerem û îhsana xwe digel heqê me û dê û bavê me û zarokê me, xwişk û cemaeta me bike. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.